Mehmûd Ebdilkerîm şûlî min şûlî Necarî. Eve nêzîkî 16 17 sal em li nav vî şûlî. Gele şûl me çêkir, şûlî silah, şûlî me şûlî darî ameten hemî tişti. Van silaha me çêkir bo Akademiyê Zaxo. Eve jî bi ruxsetê asayîşî Zaxo em çêdikin, bê ruxset em çênakin. Mesceb komil me çêkir. Gele new'et silah, ênfore, klaşinkof e, qenasa, RPG, hinde new'et hawen ê 60 milîme, ê 120 milîme jî me çêkir. Nûke wek şûlî ew qenas e, ev e şûlî wî şûl gele zehmet e. Ev e fen bû wî divit. Şûlik teqenî lazim çêdikit. Ev e nêzîkî şûlî teqrîben sê çar rojekê heta xilas bit. Ev e gele merhele tê de heye. Ev e hemî tê de vekirinê. Çunkî qit'e qit'e wek yê dirist. Yê dirist çawa ye hosa ye. Çunkî ev e bo tedrîb e. Me got te jî yanî ev e bo akademî bo tedrîb bo te ew zabitê li wê tên nîşa didit wan. Gele hinde cara me çêkir jî bo akademî Duhokî li Zawîta hinde silah jî me bo wan çêkir. Hawan e. Gulî hawan jî saraxa jî me çêkir. Ev hemî şûlî me. Wallahi elhamdulillah yanî em dibêjin şûlî me diyar e. Wek dibêjin şûlî law şûlî mezbit. Em hez dikin şûlî me hîş belav dibit. Elhamdulillah berdewam em navê Kurda em bilind dikin. Ev ehem tişt e.